Huda, bahoza ku laşên koçberên Sûrî kom dike hîn çalak e û tenê çavên aliyên navnetewî li ser van bûyeran tamaşe ne û vê carê koçbera bi navê Rama Mihemed Tehranî ya 45 salî bû qurbaniya berf û sermê li navçeya Beelbek ya Libnanî û li gorî bijîşkên nexweşxaneya Beelbekê ku xwîn di laşê Rama de cemidî bû. Rama ne ya yekemîn e ku jiyana xwe ji ber bahozê va dide û berî wê jî hîn zarokên şîrmî jî hatin kuştin. Li hember vê yekê Wezareta Derve ya Libnanî biryar da derbarî sepandina vîzan ji koçberên Sûrî re ku dive her koçberek derbasî Libnanê bibe sedeman aşkere bike û hîn mercên din pêk bîne. Li hember bahoza berfê ya Huda û li hundir Şamê û li gorî nivîsgeha ragihandinê ya xwecihî diyar kir ku hejmara kuştiyên birçîbûnê di destpêka sala 2015 de gihîşte pênc kesan li kampa Yermûkê li Şamê. Penageha Yermûkê ji hêla xwe ve bang li civaka navnetewî û rêxistinên mirovahî kir ku bi gaziya wan werin û dorpêçê li ser Yermûkê rakin. A niha em biçin Tirkiyeyê derbarê rewşa tendirustî ya koçberên Sûrî, Desteya Bobelatan a Fadê diyar kir ku dive her koçberek navê xwe li cem navendên tendirustiyê tomar bike da ku xizmeta înşûrans pêk bixe. Tê zanîn ku li hundir kampên koçberên Sûrî li Tirkiyeyê hejmarek navendên tendirustî hene.